Silav û rêz bînerên hêja. Li goreyî mezhebê sunnî di îslamê de pêxemberê îslamê Muhammed silavên Xwedê li ser bin wefat kir û hîç cûre wesiyetek li paş xwe nehêla û di encam de post û desthilatên wî yên dunyayî dûpat dikem post û desthilatên wî yên dunyayî mane vala û vekirî. Eve di demekî de bû komalgehê erebiyê wî serdemî civakekê xêlekî û paşkeftî bû. Hemî kesatiyên baladest û grûp û serok qebîlên Mekehê û Medînê çav li wê çendê bû ka çawa bigihine wan desthilatên mezin ên pêxemberê Îslamê silav li ser bin ku ku serdemek bû pawanê Îslamê di berfirhebûnê de bû. Lewra ji layekî ve Ibn Ebbas ku pismamê pêxemberî û Elî bû, Daxwaz ji Elî bin Ebî Talîbî kir ku ji wan muhaciran bû yên ku gel pêxemberê Xwedê çûyne Medînê, daxwaz jê kir ku daxwaza postî an cihgiriya pêxemberê Xwedê biketin. Lê ji layekê dî ve Ensara ku xelkê Medînê bûn û bibûne piştevanên pêxemberî û awarên Mekehê li dîwexana Benî Se'ed Benî Saîde kom bibûn û merema wana ew bû Se'edê kurê Ebade danne cihê pêxemberî bo birêvebirina desthilatên wî yên dinyayî. Ev rîdana di ev rîdana mêjûyî an ev rîdane di mêjûyê de bi rîdana Seqîfe Benî Saîde dihête niyasîn û êkem hewla bi destveînana desthilatê ye piştî wefatkirina pêxemberê Îslamê û piştî wê rîdanê êdî duberekî û nakokî ketine di nav civakê Îslamê de û Mîna Pêxemberê Îslamê silavên Xwedê li ser bin fermûy û gotî, Ummeta min dê bine 73 firqe. Civakê Îslamê nek tenê bûne 73 firqe, eger nûke bi temaşe bikeyn renge bibine 730 firqe. Şerên germ û giran rûy dan. Şerê Cemel, şerê Safeyn, kuştina Îmamê Elî û her du kurên wî, vegerandina desthilatê bo Benî Umeyye ewên xwe bi mezin û esyadên Qureyşa dizanî, Ketina dewleta Emewî û hevrikiyên di nav xwedî dewletên Emewî û Ebasî û Fatimî û tenanet Osmanî û hemî dewletên li jêr navê Îslamê hatine damezrandin û heta vê çirka em tê de dijîn ku bi dehan hizb û grûp û komele û rêkxistinên Îslamî hatine damezrandin û her layanek yê dî bi varêbûy, gunehekar, di serdaçoy û tenanet carna bi kafir jî li qelem didet û kuştina hevrikê xwe yan yê beramber xwe helal diketin. Erê ta çi rade Îslam wekû alavek bo bi destveînana desthilatê hatiye bikarînan û ji naveroka wê hatiye valakirin yan jî Îslam bi xwe ew eqîde ye ku pêxemet wergirtina desthilatê hatiye wicûdê, nûke Îslam bûyêne bûyne çend firqe û nûke kîjan firqe ew e ya ku dibêjine el firqe naciye û aya ya durist e Îslam bibîte alavek bo wergirtina desthilatê û eger ya durist bît Çi rê û şêwaz yê guncay û durist e bihête bikarînan bo vê meremê? Dubare silavên me qebûl bikin bînerên berêz xeleka nî ji bernamê dûriyan dê bi mêhvandariya her êk ji berêzan Dîndar Necman Doskî şareza di hizra îslamî de û Doktor Hewar Belo nivêser û rewşenbîr bo heweyên hêt hêja hête pêşkêşkirin. Herduk berêz bi xêr bihên ser seran ser çavan û ez dê êkem pisyar arastey mamosta dîndar kem. Eger wekî min amaje pê kirî em rîdana Seqîfet Benî Saîde dest pê bikeyn wekû şarezayek di hizr û dîroka Îslamê de. Yanî ew ew rîdana henê mamosta giyan ew tu şey bêjî destpêkek bû bû hevrikiyekê li ser desthilatê yan ew xelkê li wê dirkê xirvebûy Zêdebarî çûna Umerî û û Ebû Bekirî û ew kesê diyê digel de yanî armanc jê çi bû? Bilindkirina peyva la îlahe îllallah yan hedef jê desthilat bû? Bi navê xwe yê dilovan kak Zekî spasiya te dikim û daxwaza serkeftinê bi te dikim. Spas. Û bi xêratina vala xwe doktorê jî dikim înşallah. Û silav û rêz û îhtiram bo bînerê te kenala we ezîz. Bi rastî heke em behsê yanî tarîxa û mêjûa siyasî di Îslamê de bikîne di wî çendî de ku em ji vê re dest pê bikin ji Seqîfet Benî Saade ê bêguman yanî Seqîfet Benî Saade rûydaneke gelek giring bûye tarîx û û mêjûa hukimraniya Îslametî belku civakê di Îslametî de dînê Îslametî de ji ber vê çendê ku wexerkirina pêxemberî ye silavê xwe ser in. Pêxember du sifet hebîne sifetê yek wekû Pêxember bûye û mutleqiyê wehyî bûye bo bisilmana ya dî jî wekû serokê dewletê bûye ew dewleta ku li Medînê hatiye çêkirin û piştîngê hatiye belavkirin heta Cezîra Erebî û piştîngê. Yanî ev feraxa vî dirust kir. Ev feraxa teşrîî em bêjin di babetê siyasetê de ku niza yanî ihtimala em gelek jî behs dikin, gelek nivîser re jî ser nivîsiye bes em çîne waqeê em bijîn yê emelî ku tu wan rojê ku pêxember silav Xwedê çûn weqer kiriye çû ber dilovaniya Xwedê ey sahabet pêxemberî ne îhsas an hest hebiye ku feraxeka heye vekê Ferxeka nasî ye dibêjim ku deqî nerê di çikin çi nakin. Çunku yekî te ezmûnekê dabîn ezmûn eve reîsê dewletê ye pêxemberî bi silavê ser bidin karî wî eve bîye dewletil Medîne hebî û çendîn sala deh sala teqrîben hukmê li wirê kiriye ji vê çendê rûdana Seqîvet bin Saîda tiştekî bû me digehînin ku mewzuê siyasî yê hukmraniyê di îslametiyê de babetekî serekî ye û stratejî ye Et fikra îslamî de an gel dînî yê pêk ve hatîn wekû dînekî em behsê dînî kîn wekû di qosetê îbadeta wan e. Ji ber vê çendê yanî Seqîfet Benî Sa'de tiştekî tebîî bû ku durist bibit û pêkhatit civakê em bêjin yê Medînê wî wextî yê bisilman ensar bîne û muhacir bîne yanî. Piştî evdiya pêxemberî silav xwe ser min ku pêxember bi şexsê xwe wekû pêxember nema hêdiye vê tête şinayî wekû hakimekî siyasî ye wekû hakime diêt. Ev hakime heke pêxemberatî yanî bo kesekê çina bide belê hakimî diyar e me gotî çu deqek nebîne pêxemberî piştî xwe got bide ve bo filan yan bo filan ya ji bilî ku em bêjin vê Tîyor û nazariya birayê Şîe seh kirine ku pêxemberî wasiyet bo Elî û kurê wî dikirîn lê ev e yanî îçtîhadeka ya ya îhtîmala qernê sê wisa hatiye ke ser ser demê wî demî kesê çû deq nebîne ku ka pêxemberî gotiye dê bo kê bide kî piştî min dê bide. Eva te behs kerem kirî pêşekiya xwe de ku heta Ebasê û Elî ev babete wextê minaqişe kirî. Ebas Gote Elî, gote tu bo çina çi dev pêxemberî silav, zanî ku pêxember silav dixwêze min di qonaxa meselen sekerata de tu bo çina çi bêjiyê heke ev emre yanî hukum heke bo me bite da kes hevrikî li gel me nekite. Heke bo me jî neke da wekû amojgariya wan kesa bikite vê dibite hek çavê wan me bite yanî çavê wan binemala pêxemberî te silav dixwêze ser bin. Evê di tarîxê de Elî digote ne heke ev çim bêjimê heke bo me nekevit Hêdî heta qiyametê jî ev bo me nayêt. Yani heke bêjit bi we nîne hêdî xelk yanî hazir nîne ku vî hukmî bidine me heta qiyametê jî ku pêxemberê gotî bi we nîne. Dibite deqekî dînî ji pêxember ya desthilatê ser bin ku hukm bi mala pêxemberî nabite. Ev tişt ku rî dayê rast e yanî ev dem bêjin Seqîfet Benî Saide hetî mala bi vî şêweyî belê nêzîk e emeke Pîverê di wî wextî yê bi tu serdemî sehkînê ku qebaîlê erebî çawa hesma xîlafa de dixwe dikirine cuda bîne dixwe dibîr û bo diçûna dikire. Yanî vê tu pîverê tu wî demî sehkînê tiştekî gelekî sirûştî û tebîî bûye û ciwan jî hat yanî di vî babetê de ku heta Ebûbekir ev kirî bûye xelîfe. Berî ez pisyara xwe doktorî bikem yanî Umer Ridwanullahi aleyh bêjîtin kanet felte derbarey hilbijartina hilbijartina Ebu Bekrî bêjîtin kanet felte yanî lezkirin bû fucek bû ne ne şerte wê watayê bêtin ku bêjîtin xeletiyek bû ana wê çê bêtin fuce bû yanî tiştek bû hata rûdan û fuce çêbû doktor Seqîfet Benî Saîde hêşta cenazê Pêxemberê Xwedê silav ser bin yê meydanê bû, nehat bû veşartin û kes û karê wî alil beyt eshabê wî li dewr û berê wî bûn û karê wê çendê dikir ku biçin cenazê wî veşêrin. Ensar li Seqîfet Benî Se'd kom bibûn bo hindê ku Cihê wî ji layê Ensara ve bihête pir kirin ku ewana jî di wî serdemî de zêdetir Xezrecî quwet bûn diviya ew wî cihî pir kene be. Yanî ev bi xwe ji layê Ensara ve nabîte wekû wekû kodetayeka bi lez li ser ser muhacira û ser Alil Beyt? Spas bi vê derfetê bidehetê. Sebaret pirsyara te bi dîtina min hindek mefahîmê te hindibêt em ron kin berê ku em çine di babetê de ji min ve. Carê şêwazê dewleta pêxemberê eger em bişên vî navî bidênê ku min bi xwe îşkala ser vî navî bi xwe hê bi rastî. Ez çim bêjim tecrûba hukimraniyê ya pêxember. Wextê pêxemberî de dewlet hebû? Ez dibêjim tecrûba hukimraniyê bû. Ne bi şêwazê dewletê bû ewa mefhûm e. Ne mefhûmê muasir û ne mefhûmê kevnar. Bû çi? Çunkî wextê em behsê dewleta pêxemberî dikin, em behsê dewletekê dikin emrê wê 10 sal bûm tenê. Mane li 5 salê ewilî guruvê tarîxî û belge û argument em şên îthbat dikin ku ennehu pêxemberî silav ser bin her 5 salê ewilî siyadeka mutlaq li ser Medînê nebû. Siyade nebû li ser Medînê. Wateya wê jî ew e wextê te siyade nebîtin li ser mujtemeyê xwe mana wê şer'iyeta wê dewletê ya şikestî ye ev mefhûmê kevin jî û piyênî jî taban. Her 5 salê ewilî delîlê me çi ye nehu Me'reket Bedir da sala duwê hicrî wextê çêbûy taban berî Me'reket Bedir gelê xezwat hatine kirin çar pênc xezwê dî hatine kirin bes şer tê de nehatibû kirin. Pêxember silav ser me wextê derketiye va xezawata heta Ibn Kesîr dibêjin Bidaya û Nihayete dibêjin Tu xwe ra nedît pêxemberê Ensara diyar xwe bibet. Yanî bi vê wateyê, vê manayê xwe ra nedît Ensara diyar xwe bibet. Boçî? Çimkî bêjtin pêxember tirsiya neke bêjte Ensara werin, Ensar bêjin ew mişkîla te û qewmê te ye em wayê xwe tê nakin. Ev wê digihên ku enho sala duwê hicrî jî pêxemberî siyade nebû li ser Medîne. Şinîl me'reket Bedir de bi duristayî pêxemberî siyade kir ser Medînê. Efwan me'reket Bedir de em bişên bêjin şinî Ensar muşareke kir. Ew jî sohbetiya dirêj e wextê dibête Cemaetê Ensara bitin min dibêtin ez raya hewa wergirim. Dîmekî bite te behsê me bît û te ji ber me bîtin em musteedên hema hera şerê em jê digel te hên. Ev e me'reket Bedir de. Sala duwê hicrî. Sebaret dustûrê Medînê ev ê wethîqa Medînê ku bi rastî tarîxiyen navê dustûrê nîye em neşên wê navê lê bidan bes yani ya mutaarif ennehu dibêjin wethîqa Medînê an jî dustûrê Medînê. Dustûrê Medînê de yani wisa ya hatiye tasewir kirin ku ennehu pêxember silav ser bin wextê Hicre kirî, ji Mekkehê hatiye Medînê, hema alemekî îstîqbala wî kir û destûrê wî dirist bû, hema destûrê xwe dana û da. Yanî ev e mantiqen gelek ya merfûd e. Bo çi? Çimkî pêxember ewlen penaber bû wextê hatî. Yanî mantiqen ne ya meqbûl e. Dirist e bey'a Eqebayê kir ya dû hatine kirin pêxemberî erdiyek çêkir bi xwe di nav Medînê de. Bes ne bi wî şêwazî û ne bi wî bu'dî û ne bi wî mezinatî ku biçît û hema destûrê wî hazir bît û dewleta xwe ragihîntin. Çunkî Ibn Hişam sîreta xwe de dibêjin heta salekê jî pêxember Îslam ser bin wextê li Medînê a kincî bû heta salekê jî îslametî daxil nebû gelek taxêt Medînê. Wateya wê jî ew e ku alem gelek hebû hişta milkeş nebû bi îslamê piştî salekê jî. Li serdemê heta destûrê Medînê wextê hatiye danan heke tu mulaheze bikey a kincî di Medînê sukanê Medînê em bêjin yê ku huzura xwe serekî heykî bûn yê huzura xwe resen hay bêjin û serekî hay cuhî bûn. Sî qebaîlê cuhî ya beyna Qaynuqa û Nudeyr û Qureyza eslan navê we destûrê Medînê de nehatiye kirin. Ev wê çend nehatiye gotin. Ev qebaîlê di navê Yehûdiya ev ê behsê wan hatiye kirin destûrê Medînê de an ji Twefîqa Medînê de hemî ew bûn ev ê hilf digel Xezreciya heye çi Ews bin efo Ews û Xezreciya heye digel Ensara heye. Fe bi vî şêwazî gelê musteşriq jî bi tiştî dibêjin ennehu pêxember silav ser bin yani teqrîben em şên bêjin ev destûrê Medînê ev ê hatî bi şêwazî garantiyekê bû bo şeraîhet Medînê ku ennehu em nabîne sebebê fewdayê bo Medînê. Em wek akincî û penaber em hatîn ji bajarekê dî em nabîne yani egerek an jî hoyek bo wê çendê ku em jiyana hewe têk deyn. Fe ji ber hindê jî dibêjtin teqrîben siyada pêxemberî eger hebî ser bisilmana bi tenê hebûn ser ensar û muhacira hebû. Bes piştî me'reket Xendeq em şên bijin piştî sala pêncê hicrî diristayî ku îclaa Yehûdê hate kirin Yehûd kes nemat Medînê de. Şinî siyadeka mutlaq bo pêxemberî çêbû silav ser min Medînê. Pêxemberî jî heke tu bînî new'ê hukimraniyê evê kirî. Berî van pênc salê ewilî pênc salê duwê. Pênc salê ewilî pêxemberî heke mumaresa tecrûba hikmî jî kiribîtin ji wî muntaliqê yê kirî Fasl nizaat em bêjin bes nizaatê di alemê hel kirin ew jî xeyrî wî jî hebû hel kirin. Yani ne bi tenê siyada wî bû yani heta tête rêwayet kirin tefasîrê mezin da ev İbn Kesîrî mesela Qurtubî Tabarî dibêjtin ennehu silav ser bin mesela gelek caran muşkîlat hatine dev pêxemberî di hesim ketin dilê hindeka nebû di bixuştin dev êkî hesim ket. Mane wateya wê ne bi wî ne bi wî manaya hatine dev pêxemberî ku pêxember reîsê mutleqe nexêr ve înema Urfek di nav ereba de hebû li cahiliyetê de û yê mustemir jî bû piştî îslamê jî ennehu ereba çunkî çi sultet siyasiyê di muwehed nebûn fe hindek însan hebûn. Ev ê rihspî û maqîl em şên bêjin ev ê heybeta xwe heye nav alemê de sum'eta xwe heye pirawiştê xwe exlaqê xwe alemê arîşê xwe dibir nedef muşkîlet we hel kin. Taban pêxember jî bi sifetê nubuwetê û wî exlaqê wî heye û wî sum'eta wî heye yek ji va eşxas bû. Bes dibîn piştî 5 salê du mahîkê em ji nîva duê hikmê ji hikmê pêxemberî şêwazê hikmê bedel bû çikî siyade çêbû bi pêxemberî. Wê gavê fasla cer yanî qeza hate kirin derheqê ceraîma de mesela evî mesela wekî em bizanin mesela ew destê hatiye birên li Fetha Mekkeyê sala heştê hicrî mesela hate kirin. Yanî şêwazê hukimraniya pêxemberî bedil bû. Feşber hindî jî ez bêjim tecrûba pêxemberî li Medînê ne tecrûbeka em şên bijîn bi navê dewletê bû ser wî zamanê çike eger me îqrar kir ku ennehu min gelek ji we re jî ev gotî. Hindî hindî pêxember silav ser bin yanî yê sax xîlafat û nîza li ser desthilatê nebû. Yanî kes neşiya yanî mesela ew em divêt ez bêjim. Mebesta min ew e yanî piştî wefatkirina wî li vêrê ew tu çawa bere xwe de yanî ew ew hewlek nebû kudetayekê. Piştî wefata pêxemberî ekîd yanî sulta hace ye. Berî her tiştekê sewa em dîn bêjin an nedî dîn nebêjin. Yanî her deh mirov li erdekê kom bin lazim tanzîma şûnê di heyata xwe bikin. Yanî ya ji min ve piştî mirina pêxemberî sulta nema, em bêjin qaîdek nema, rêberek nema. Yanî gelek asayî û tebîî û normal ez seh dikem ku ennehu xîlaf çêbibîtin ser kadê kî sultê wergirîtin. Yanî ev sehabiyet kom bûn meselen Seqîfa Benî Saîde meselen çi ensar û çi muhacir ku xîlaf ji di navbera we de çi aliyet nehatibûne danan bi hukmî heta wê hînî. Yanî ya ji min ve gelek normal e, gelek adî bû ku ev vî şêwazê li wî serdemê, li goreyê wî serdemî jî heta em bêjin meayirê wî serdemî çimkî çi car nabêt em meayirê wî serdemî hukmê bikin. Meayirê wî serdemî heta hedekê yanî em bişên bêjin tiştekî icma bû wekî bêjin etraf hatine razîkirin. Yanî icma têda nebû. Hatine razîkirin etraf. Yanî etraf bes bes ews û xezrec li wê dirikê bû. Belê rast e. Yanî û bara petir jî Belê. Se'd bin Ebade hate terşîhkirin ku an hate kandîdkirin ku cihê cihê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bigîtin. Û heta ku cab gehiştiye Umerî û Ebû Bekrî ku ew çûn gehiştine wî cihî û qebîl nekir û nîza ew jî nabeyna wan de çêbû. Ew nîza hat nabeyna wan de çêbû. Yani an bijin ew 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 danûstandina nabeyna wan de çêbû. Te çawa şirove ke? Yani ne mebesta wê ew e ku ewana hewlek da kudetayekê bikin û piştî hingê Umer û Ebû Bekir Gihiştina wê dirkê û nehêla ew kudeta çêbît mamosta? Yani ihtimala ji birî ihtimala min de teqîba ser bîr û boçûna doktorî hebine belê em ne mewzayê me ev e rastî mewzayê doktor jî her ev raya heye ku ev dewleta bêguman yanî dewleta xwe dirust bûye piç piç yanî tê tehta gelek ji muerrixasî ji bin Umer Umerê kurê Xetabî damezrênerê dewleta yanî binemaya dewletê erebî ye ya îslamî ye tu wextî de dirust e bes êdî Mefhûmê çi hakim û mehkûmî tê. Mefhûmê cemaeteke siyasî hebî ya vê digo xwe bidinê. Ev cemaeta siyasî sehîfa Medînê tertîba rêkxistina ew diya jî kir. Heta hemîn cûya jî tê de hate kirin. Ev cûyê dî jî hema Helîf bîn qil qebaliyet erebî li gel Xezreca û wan. Lê bila mewzûê me nebe bi rastî. Ev te kerem kirî vewke em bijîn karê ensara kudetayek bûye nexêr. Yanî bi mefhûmê kudetayê nebûye ku weke înqilabeke li ser tiştekî nexêr. Pêxemberê Xwedê selav vê di Xwedê ser bin yê mirî ferageka çêbû vê feragê vewke ew sehkina xwe ensar in, wan ew ê dihewandîn, wan muhacirê dihewandîn, wan malê xwe yê li gel lêk vekirî, Medîne Medîna wan e û tu zanî ev babete yanî muhed em bijîn heke tiştê ku tehdîda Biryara siyarî li wî wextî diket dewrê eqîdê jî hebûye wekû dîn û dewrê qebîlî jî hebûye û dewrê yanî em bêjin îmtiyazata û madiyatê jî tê de hebûye. Heke em bên tehlîl kîn ku erê biryara ser wî wextî îslamî bidan ne bisliman bin ev e muhededa divê biryarîne fîlla şuûrê xelkî ev e tê de hebîne. Xelk Xezrec e, xelk Ews e. Heta ku em dibêjin boçî û Ensar piştî hingê çûn Ews yanî Bey'a da Ebûbekirî çunku tirsa Xezreca bûye. Şev mewzû'ê qebelî navbeyna wan de dewrê xwe hebûye. Bes kudeta nebûye. Vêrgê Se'd bin Ebade yanî çunkî Xezrecî bû û serokê meztirîn tîra Xezreciya bû û ewana edawet digel Ewsa hebûn pêşîngê. Ews gotî êkê muhacir bibîte xelîfe îtmênan me pitra heyş ku Baştir e ke em bên Kak Zekî hiceta hiceta heta muhacira jî bizanîn. Ê bêguman wî serdemî wî wextî em heta kes hekîne nazariya Ibn Xeldûnî mewzû'ê mefhûme el-usbe yanî tu wî wextî mujtema erebî bi tarîxa Qureyşiya ku weke herem di destê wan min de bûye û mekem di destê wan de bûye pitir ji hemî hûzit ereba mekanet li nav erebiya ku ereb milkeçê bû bikin guh xwe bidinê. Ê ez jî ji vî gav têjî dibêjim me ketî wextî hetî mala ensar bûne geleka yanî go xwe nedaye geleka xuzû bûne dikin. Bo Qureyşî em dê sehkîn wextê bîne Qureyşî jî dîsa her gelek ji qebariyet ereba newa ertî dadek bo çêwî ku dibû çi go xwe dine pêxember bî veke pêxember nemaye ji ber hindê yanî heta hicreta Qureyşî jî ku eve biye Umerê Umerê we Bekirî digote wana digotê Ereb go xwe nadine kesekê ji bilî vê eşiretê ku em bijîn Qureyşî ne hiceta wan ya qewetirî bê eşireta pêxemberî bîne nêzîkê pêxemberî bîne Ensar new'en ma pê qane bî bes heke em bên vê wekê şirove bikîn erê Ensar hem wisa nexêr Se'd ibn Ebdade heta mir jî bey'a neda heta mir jî çû Şamê bey'a neda yani. Ji ber vê çendê nê razî bûye bes Ensarê dî hatin û bey'a daye Ews û Xezreca. Eva em bijin ku felte bûye te behsê vê feltê dikiye. Eve Umerî here eve îna wextê divê an êkî gotê ne kine şûra û bila bisilman bira pite tê de bine. Eve qonaxek bûye piştî wefata pêxemberî û divê an yanî civaka em bijin ya ya îslamî ya siyasî bi taybetî mutemasik bite û Muşkile li dev de çi bin, vê rê te hate kirin bes piştî hingê rizabîna xelkî li ser Ebû Bekirî şer'iyet da yanî hukmê Ebû Bekirî. Yanî me nevêt em zêdetir ser hadîsa Seqîfet Benî Saîde de baxivîn. Mebesta me ew e yanî Îslam wekû ayîn piştî wefatkirina Pêxemberê Îslamê silav ser bin çend hatiye bikar înan wekû alavek bo desthilatê. Yanî heker em bên merhela piştî Xulefa Raşidîn jî meselen Emewî hatin her bin navê Îslamê her çend yanî şerên herî mezin serdemê Osmanî de hatine kirin û piştî hingê di navbera Emewiya û Elî de hatine kirin her du kurd Elî hatine şehîdkirin û piştî wê jî yanî ka ka Emewiya meselen wî serdemî de 14 xelîfe êkdîf êkî hatin û gelek ji wana înqilab hatine kirin yanî Boçî Îslam tête bikaranînan wekû alavek bo desthilatê. Yanî Îslamê ew binemayet nav xwe de hene wekî eqîde ku hindek layen û xelk kar bînin û pê bigihine desthilatê yan jî ewana Îslam bi xwe kiribû dir'ek kiribû dirîşmek û pê pê desthilat wergirt. Heta ku em zulmê li Îslamê nekin yanî lazim em îtirafê bikin ennehu şêwazê kevnê dewletê hemî gawa dewleta theokratî bû. Çikî nebû yanî Tiştek bît nebîtin yanî tu di ça îniya wicûdê meselen ev dewleta vî serdemî ew em tax bîn ew em dizanîn û dinyasîn û vê gavê me hey meselen ya hazir li dinya ev e derencam û îfrazatê de rênêsansê ne esra nehda em bêjin bi erebî esra nehda wextê hatî efkarê dinî çêbûn musawat edel ev mesaîlê dinî hatine di sahê de çikî gelek feylesûf derketin gelek yanî mufekir derketin û ronakbîr li derencamê rênêsansê û esra nehda şinî dewleta dest pê kir dewletê Muasir em bijîn çê bûn ku berî hingî heta wê lehzê jî dewlet dewletê dînî û mezhebî bûn em bijînê theokratî meselen. Dewleta theokratî fe ekîd yanî her hewleka bo hukimraniyê hebîtin li her cihekê dinyayê li berî vê terîxê dê li ser esasekê theokratiyê dînî bîtin yanî fe ji ber hindê jî gelek caran min gotî meselen hema yanî li zemanê berê Vê gavê ehzab in, hingî zamanê berê mezheb bûn. Yanî eger te viya bû biheye sultê meselen da mezhebekê çêkê bi zilddê mezhebê dîtir û da minafisa wî key û da bi te dayên ger çêbûn heta digihişte sultê. Yanî eger em wergirîn jî meselen me me ew diya heye meselen Me'mûn Mu'tezîle bû piştî hingî çû Mutewekil hat gelek teyîda Ehmed bin Henbelî wa kir mezhebê sunne serket. Yanî her gava te viya çunkî nebû yanî mefhûmê ehzaba nebû hingî. Fe her her hewleka tarîxê de hatî bi şêwazê ayînê ya hatî. Eger heger wekî dibêjin mujtema xirê mutefeq bî ser wî ayînê yê kiriye mezhebek meselen. Yani fe ji ber hindê lazim em zulmê li îslamê nekin yani eger bijin îslam hatiye wek yani bi reya min a şexsî ez nizam belkî xêrê min neyim wekî dibêjin mutefeq bi digel min de. Bes ya ji min ve yani pitir ne sohbet ew e ku îslamê hindek têkist û nusûs hene ennehu yani wekî dibêjin meyla wê bi sultê û meyla wê bi hukmiye û îqama dewletê Em şîn bijîn hema tarîxê de her dewleteke re bû. Yekê tu la Mesîhiya jî bigirî, mesela serdemê kenîsê her şêwazekê dînî bû. Me'el ilm îhtîmal heke tu nusûsê Încîlê hemî bigerî tu tu yek nas jî nabînî. Bil'ekis dê nasa bînî ku ennehu fasla sultatê siyasî ji sultatê yanî dînî vekirî. Fe ji ber hindê jî ez bêjim ennehu yaş min ve yanî Îslama hatî wek ferdî ava ket. Ferdî ava ket wek însanê pêgehê wî bigehîn te mustewayekê ruhî Yani avakirina ferdî. İslam nehatiye bişte te vî bike vî neke an husa. Ne İslamê thewabitê dixwê heyn. Mesela İslam nehatiye ku de siyasetê bike an neke, ziraetê bike an neke, sinaetê bike. Tu yê hurî tu çi tiştê dikey wek insan, wek haceta te beşerî. Her buwarekê jiyanê tu yê hurî bes. Îslam Îslamê thewabitê xwe hene. Thewabitê hene. Ew thewabite jî thewabitin bo hemî tişta. Bo siyasetê jî thewabitin, bo zîraetê jî thewabitin, bo sinaetê jî thewabitin. Yanî Îslam nîhatî thewabit ji te divêne, thewabit. Mesela thewabit çi ne? Rastgoyî ye, sidq e, neviyana xiyanet e, zulm hejê naket Îslam mesela. Ev meayir û qiyemên însanî ev hemî. Îslam wextê hatî jî wekû wekû dîn jî hat, wekû dewlet jî hat. Yanî ne yanî ne ne hema hat bû bes yanî wekû elaqeteka ferdî di navbera takî û û û Xwedê de. Belê. Yanî wekî bijin du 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 şêwên elaqetê ten ya ufuqiye û ya ya emûdiye. Ya emûdî gel Rebbil Alemîn ye ya ufuqî ez bijim mamosta ke tebîra min dirust gel mujteme ye gel mujtemeî tir ebadê xwe yê ten. Yanî hewla duristkirina dewletê Çünkü ya bi zehmet e seyda çünkü ya bi zehmet e tu fesla bi her du canibe bike di heyata însanî de. Gelek bi zehmet e tu fesla canibê wî yê ruhî bike ji canibê wî yê dinya wî nafesl bibin jê. Feşber hindê jî yanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê hatî meselen min got de 5 salê te ewil da hind siyade nebû. Piştî 5 salê duê siyade çi bû mecbûr bû wek însan. Yani heke pêxember jî nebîtin. Heke xwe pêxember jî nebît. Wehî ji bo nehat wek însan lazim heyat alem me rê bixîtin. Feşber hindê ji efwan. Min divêt ez Quran jî tekîda li vê tiştekî. Qul innema ena beşerun yuha ile. Yani Pêxember wek însan du sifetê heyîn. Sifet qul innema ena beşerun beşerun mitlukum yuha iley. Yani beşere wekî me ev canibê beşerî ye yuha iley canibê risaletê ye. Yani tu gelek bi zehmet e wek însan wek şexsê pêxemberî tu fasla bi her du caniba jê bikey. Çünkü la la yekê bu seyid bu seyid desthilat kefte lepî, sulta kefte lepî. Lakin însan bû fe heger em bizanin an heke em wê tefsîrê bideynê ku ennehu meselen tecrûba pêxemberî ya hukimranî layanê wî însanî ye meselen layanê wî însanî ye wê gava em dê şên fasla sulutatê dînî şê dinya bikeyne. Doktor spas em dê pisyarekê ji mamostayê keyn doktorê amaje kire wê dirkê ku ku bihara pitir Ayînê Îslamê jî kêhatî wekû peywendiyek navbera takekesî û û Rebbil Alemînî de. Dîsan diyar kir ku ku elaqeteka diya hey jiyana wî ya rojane ve wekî wî amaje kiriye gelek nimûna. Belam bo duristkirina dewletê yanî ayînê Îslamê nehatiye ku ku dewletekê jî durist ketin û wê dewletê bi rêve betin û bikete yanî Îslam wekû dîn û dewlet. Û boçî hind xîlafat li navbera wan dewleta de durist bûn evêt ku navê Îslamê hatine durist kirin ji Emewiya bigire û heta înhiyara dewleta Osmanî. Yanî eve Îslam sebeb bû yan ew kese sebeb bûn dîtina te? Li berî ez bersiva pisyara te jî min bes vêt wekû doktorî behs kirî ku min de têgeha û mefahîma yanî ronkîn doktorî behsê teoqratî kir ku berî dewleta nû ya piştî Renesansê Yani nehlê hemî teokratî bîne ne. Yani teokratî em bijin têgehekî xerbî ye ev el xerbî wazih el dev me ku kenîse hakim biye kenîse bi navê dînî bi navê hukmê ev dikire bi lê li dev me bi taybetî ehl sunne we cemae piştî xîlafeta Ebûbekirî eslan ya teş şer'iyeta xîlafa wî bina ser esasê miletî ye yanî ser esasê bey'ê ye bil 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 ya Ebûbekirî yanî dewlet dewlet li Bey'e hate kirin belam belam şexsiyeta pêxember jî şora nebû mamosta ew hate şora jî hate kirin şora bi şêweyekî wî wextî hate kirin vî hedî de Vê wextê em behsê çi dikin? Em behsê şer'iyeta wê dikin. Şer'iyeta Ebûbekirî şer'iyeteka dînî nebûye û şer'iyeta Umerî dînî nebûye û heta gehişte Uthmaniya şer'iyeta wan dînî nebûye. Şer'iyeta wan ku meqbûliyeta xelkî bûye, xelkî bûye. Ev viyana xelkî bi çi reng hat bide standin behsekî dî ye. Tu dibêjî em Ebû Yezîdî çawa hate standin? Hate standin bi şîr. Bes şer'iyeta wî kesê negotiye ku Xwedê Tealayê kiriye xelîfe. Xelkî yê pê razî bûye bûye xelîfe. Vî wextê em bêjin nazariya em bêjin tiyora sunnî xelkê sunne ev e ku dewlet aslan ya rabî ser esasê îcmaî. Yani ez li gel doktorê durist e yani dewlet xwe zurreteka civakî ye yani dewlet metlebekê civakê wextê tu civakeke siyasî hebit te Herêmek hebit vê tu hikûmetê durist kî yanî metlebekî civakî yeke dînî jî nebite. Her vê bibit yanî di vê rê de. Ji ber hindê heta wextê Elî Xwedê ji re gel xewarica digotî la hukme illa lillah digotî ev e dibêjin ku Xwedê hakim bite û labudde linnasi min hakimîn birrîn kane ew faciren yanî xelkî her hukme divêt wextê bîye xelk wextê bîye cemaet hukme divêt. Ji ber hindê dewlet metlebekî civakî ye daxwazeka civakekî ye her civakekî kom bir ser sekê daxwaza wî ye. Belê tî û qirayetiyet îslametiyê de. Nebiye. Rastî bi taybetî ez ê behsê mezhabê bila mezhabê mezhebê sunî kim. Bila Ebû Cehferiye gotî ena zilullahî fî erdihî niza çi hindek axiftinê ji derketîn belê umûmen ehl-i sunne û fiqha siyasî hesab kin hesab kin hukum li def ehl-i sunne minel furua yanî ji furuana ne ji usûlê dînî ye. Ji furuana ne ji usûlê dînî ye mana eqlê însanî û îctîhada beşerî tê da dewrê xwe gelekê tê da heye. Ji ber hindê jî em dibêjin Feraxa ku teşrî bi babetî hatî Xwedê Teala rehmeten ya hêlay ku ev babete babete siyasetê û hikûmetê babeteke tarîxa beşeriyetî tête pêşkeftin û ji ber hindê mihtacê ku eqlê beşerî vê tertîb kit çarçovê wan mebadiyê ku em bijîn doktorî gelek behsê em behsê edaletê dikîn na zulmê behsê wekheviyê behsê yanî van tişta ku vavkê rîsala pêxembera hatî heke ez bêjim qiyem an biha reîsî di fikra îslamî de edl e. Mesela çawa misakînê et liberaliyetê, azadiye, li iştirakiyetê wekhevî musawat biyet lê et îslametiyê de xwe Quran yanî muhîma pêxemberî pêxembera texsîs kir. Leqed erselna rusulna bil beyinati we enzelna me'ahumul mîzane liyequmen nasu bil qist. Yanî hedef ji hatina wan ji bilî tewhîdê edalete di virê de. Evel verê em bêjin wextê bê tiştekî beşerî hêdî ev cudabîna û xîlafatê cenabê te behs kirî dil serê kî ne hereka vê dikine yê li pişt vê herekê yanî ne îstiqlala dinya dikine mirovê mutedeyîn îstiqlala dînî nake xeyrî dînî tê xeyrî mutedeyîn dê îstiqlala dînî dike ebe tedeyîna xwe dike te yanî erê vê gavkê em Meselan dewlet pêş ket vê wefkê heçê ji me tiştekî dikit vê wefkê dişte berev demokratiyetê û mafê mirovî û û azadiyê takî û te hurriyet tebîr û van tişta. Wî nemetê wî wextî wî serdemî ev xelkê hemî dinya hemî dewlet esasê tu wî binemayet wî tebîriş hewiyeka dînî diket. Yanî dewlet hebî lil muslimîneke nebêjim dewleta îslamî ye dewleteka hebî ya mesîhiya meselan li Ewropayê çi bit Konfuşyus re bî Sînê û van tişta. Dewlet tebîrî ji hewiya hewiya dînî ya zal bîye li ser hewiya te tem bijî netewî çunku dewlet nametê împeratorî bîye gele netewe tê de hebîne gele mezheb tê de hebîne ji ber vê çendî. Li vêrê her cemaeteka çi bî desehkî ebadê tu jî yanî hedefê tu siyasî ne bes li kî ve çi dixwe sehkite tesîleka şer'î yanî ku ji dînî hinda tişta bînit ku ewî durist e. Vê wextê em dibêjin mesela Qureyşiya vêya bêjin ev desthilate tenê bo Qureyşiyan e, hinda hedîs hatine duristkirin heta vê wextê jî min îşkala ser hedîsa ku el yan el eîmmetu min Qureyş evê evê esan baş e ke ev hedîs seheba hema ev bêjin ev nakokî û danûstandina li navbeyna Ensar û Muhacir hate kirin, net hate kirin hema Ebu Bekir an Umer an evdî evdî li wêrê bîne da bijî baba ev hedîse pêxemberî heye hema kesê seneta xwe bes eslan hedîs nebî ji ber hindê biye eslan eve nebiye. Bes piştî ew me bûye çunku em ewî Qureyşî bîne edviyan vê bi xwe dikin hatin yanî qedîmû Qureyş wela tuqeddemû tuqeddîmûha eleymetu min Qureyş hêdî xelkî dî xeyrî Ereb xwe ji virê dûrê xist bi îtîbar eve Ev teqafeta çû teqafeta tehsîlatê şer'î bû bona Qureyşiya û heymena Qureyşiya her çende jî ereba xwe li ber negirt dûmahîkê şoreşek em bijîn a çi em çi navê wê çi bideyîn ev fitna çê bî li ser Uthmanî Uthman hate kuştin ser vî esasî ser binama van tişta. El el sira an nakokî li ser desthilatê kete di navbeyna Qureyşiya de, navbeyna du malê yanî bi quwet. Êk binemala yanî pêxemberî bi silavet xwe ser bin ku wextê sehkiriyê taban eve jî nebî. Heta tu wextê jî binemala pêxemberî nezanî ku pêxemberî wesiye daye Elî an xeyrê Elîş alil beyt. Nexê. Hema wextê Ebû Bekir Ebbas çûye def Ebû Bekirî wana gotî we bi çi eveş ensara wer kir? Gotî bi qeraba mîne Resûl sallallahu aleyhi ve sellem em Qureşî ne eşreta pêxemberî ne. Ê gote heke hûn dara dar bin em fêqiyê wê ne. Yanî em nêzîkî pê mefrûza bû me bêt ela heke li ser babete nêzîkbûnê mirovatiye ê hûn Qureşî ne bes em binemala pêxemberî ne vê dibû me bayet vê evê dî. Ji ber vê çendê ev siraete hebîne ku bes nakokî hebîne bes bine yanî heta geştê hendê Emewî bi quwet bîne heta dibêjin Emewî Emewî ra eve mala pêxemberî bîye şerîeta wan ku mala bine mala pêxemberî esla xwe ser bin bes Emewî ji nav Qureyşî na pêstirîn em heke bijîn babik bîye yê babik bîye yanî heta dibêjin 15 amilê pêxemberî slavê xwe ser bin ser wextê pêxemberî 11 jê Emewî bîne. Yani qewe bîne. Ji ber ne Emerî qewe bîne hatin rahmeta Resul Osmanî gelek serdemî yani zêde nîqaş Bes min vê te dibêjim nakokî ev nakokiye yani ser sıra ser sultan niza ser desaletê tabiiye bes ev fitna ser durust bî na meqbûl bî alem İslamî kuştin û ev tişte vê gavkê jî yani ya mudanet fikra İslamî de û alema İslamî de ser. Dewletên Îslamî êk dîf êkê hatin û ev sîraata çêbûn û înqîlabat çêbûn û hindek xelîfe bi şîr hatine kuştin û hindek meselen Ebasiya Emewî rakirin û û dîf Ebasiya ra her dîsan bi înqîlab û û şinav hatine şinavbirin. Yanî dewleta Îslamî bo her serdemekî bo her wextekî bi taybetî bo vê gavê yanî muteweqe û ya gunca ye yan ne. Yanî tu bêjî ku ku Îslam bibîte alavek û careka dî dewletek bibête diristkirin wekî em nûke bere xwe deyne Dewlet el Xîlafe el Îslamîye yan ew bijne fil Iraq we Şam an Daeş. Yanî ew mafe heye careka dî wê wê dewletê bizivirîneve û avake neve yan ne? Belê. Bi dîtina min dewlet lazim ser esasekî medenî bîdin yanî dewleta muasir em bêjin ku em şinê wekî bijin pişt û pişt ne zivirîne ve careka dîtir. Çunke ev şêwazê wekî bijinê berbelav heye dewletê li hemî dinyayê û tiştê dîtir jî muhîm em bêjin ennehu weke re'y û e'rafê dewlî qebîl nakin ev ev şêwazê dewletê ev ê ev ê wekî bijin şêwazê dewleta tewessuî em bêjin. Ku ya yanî ya berfireh berfireh bîtin bi mirora wextî yanî borîna demê. Çunkî dewleta serdemane ewa vê gavê hey tarîfa xwe hey ku ew jî her sê şendistê dewletê serekî lazim hebin. Şe'b e wekî bijin gel e, gelekî destnîşankirî û erdekî destnîşankirî, coğrafyaka destnîşankirî, sinûrê xwe hebin û siyade hebîtin wê dewletê. Ev e dewleta wekî bijin ya medenî ya serdemane ye. Bo çi em yanî heta min vê işaretê jî bidem ennehu bo çi me yanî merema min çi bû bi dewleta theokratî ew e berê. Meselen dewleta theokratî dirist e nûke dewlet du şêwaz in ew jî yê theokratî. Yanî wekî bijin ronakbîr dibêjin ennehu newekî dewleta theokratî hebû meselen da bişte te hema hakim xwedê îxtiyar kir wekî Fîrewnê meselen bo mîsal em Quranê de bibêjin ena rabbukumul a'la yani xwe dana nînerê Xwedê li erdê hema ke Xwedê nebîtin haşa. Lê şêwazekî dî dewletê hebû ennehu digote te meselen xelkî evê destnîşan kirî bes Xwedê Xwedê alema ku def'e kirî ku vî destnîşan ket û eve destnîşankirina vî kesî eve dê wekî dibêjin yanî şer'iyeta xwe ya îlahî wergirîtin. Eve jî şêwazek bi yê yê wekî dibêjin yê dewleta theokratî meselen ya meşhûr wextê de Osmanî kujin meselen çi got gotê bi kurdî em bêjin ez wî Wî ebakî ji ber xwe nakim ew ê Xwedê kiriye ber min meselen. Yanî we şer'iyeta xwe îlahî dizanî yanî ev tişt e. Yanî sohbet ne tenazil bû. Tişa tenazilê biket. Ne sohbet bi sulta bû. We înnama dît ennehu ku şer'iyeteka îlahiya hey nabîtin bête ew têkdan. Fej ber hindê em bêjin ennehu bo çî dewleta li vî serdemî dewlet dî pirsyara te yanî bo çî li vî serdemî nabê dewleteka bi wî şêwazî bête avakirin. Çunkî Nûke mefahîm mutexeyir in gelek meselen vê gavê ew teamula hingî digel eqeliyata dihate kirin meselen şêwazê dewleta theokratî de em bêjin heta dewleta îslamî jî de meselen em bêjin yê merfûd e vê gavê ew şêwaz yanî vê gavê meselen eqeliyetê Kristiyan em bêjin an yê êzdî bin meselen her diyaneteke hebîtin di nav dewleta te de qebîl naketin tu teamuleke xas digel bikey heta tu çend qedrê we jî bigirî ha dibîşte te halê min bi halê hemiyan e yanî em bêjin mefhûm el muwatene. Mefhûmê muwatane an jî hevwelatînî em bêjin kengî hat? Mefhûmê muwatanê hingî hat wextê Renesans çêbû em bêjin şêwazîniyê dewletê çêbû. Muwatane jî çi ye? Yanî ez û tu wekî êk bîn. Ne tu ji min baştir bî ne ez ji te baştir bim. Yanî wextê tu ji min baştir jî bî wê gavê her ew ne muwatane ye. Çunkî ez dê şuûrê kem tu ji min baştir î. Nûke gelek ji re mufekirêt îslamî dibêjine te meselen dirist e eqeliyat meselen ev e mesîhî bûn ev e xeyrî meselen yehûdî bûn di nav dewleta îslamî de dijiyan. Îslamê gelek îtîbara de meselen efû kiribûn ji xidma eskerî em bêjin ji mesailê şerî meselen beramberî wê parek da ma çi ye? Nûke mefhûmê muwatanê naçê bîtin ev tişte. Ew lazim wekî yê bisilman bît, nefsî wî bîtin. Ew biçite eskerî ew jî diçite eskerî, ew pareyê bidet ew jî dê pareyê bidet, ew cizyê bidet ew jî dê cizyê bidet. Yanî ev mefahîm hatine beredkirin teamul diğer eqeliyata meselen nabî ser wê esasî bît. Ya yê din meselen Îslamê tehafuza heye wekî yanî em heke em nebêjin Îslamê jî meselen Em şên bijîn çepkekê mezin di îslamê de tehefuza heye li ser meselen musawetê di navbera jinkê û zelamê de meselen mesailê di sultê de mesailê di qanûnê qedayê de tiştê wisa yanî heger teyarek hebît ennehu meselen teyarek hebît vê gavê bişte te nexêr mafê heye jî meselen jinik jî bite reîs û ew îhtimal di hindek ehadîsa jî înîtin meselen bes waqi'ê mêjûyî vî tiştî red ketin bo min meselen. Tu dişê bêjî serdemê pêxemberî û heta xîlafa raşidî jî meselen bo min nemûzecekê bînî ku ennehu jinkê hukimranî kiribî meselen meselen. Merfûd e yanî heke tanzîr jî bo bête kirin, tanzîreka wekî dibêjin geleke muasir e bo tête kirin. Fî sebîl bes de em çi bikeyin danasî wekî dibêjin tetwî keyin dî faqî bînin meselen. Feşber hindî li gorey hizra min yanî lazim dewlet dewleta medenî bît. Wekî min nûke berê nûke îşaret pê dayî. Heger ev ferde hate terbî em şên îslamê îstîthmar keyin wek ayîn bo bînaa ferdî bo avakirina takî. Mesela eger ez şiyam te ava kem gehî me wê qonaxê ku tu însanek bî bi hemî qiyemet îslamê mesela te qenaet pê hebî tu kar pê bikey wê gavê wextê tu dibîya reîs jî dê reîsekî avaker bî wê gavê wextê tu dibîya wezîr jî dê wezîrekî avaker bî wê gavê wextê tu dibîya qadî jî dê qadiyekî avaker bî tu bîya doktor jî dê doktorekî avaker bî. Fe em diçên dewleta xwe ser esasekî medenî em ava kein lê efrad bila îstîthmara dînî bête kirin bo bo wekî dibêjin avakirina efrada. Çi muşkîleyê ne yê mesîhî li dîv dînê xwe, yê îslamî dîv dînê xwe, yê yezîdî li dîv dînê xwe, êzidî li dîv dînê xwe efwan û medahib dîv medahibê xwe çi muşkîleyê nîne. Bes dewlet lazim ye me ya medenî bî ser esasê muwatanê bête avakirin. Muwatane jî ew e ku misawat mabeyna hemê şer. Belê mamoste me behsê wê çendê kir kanê wekî doktorî amaje pê kirî yanî di vî serdemî de û li gorey têgehên vî serdemî dewleteka îslamî Tu bêjî bihête duristkirin yan yan ya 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 muntezara yan çi bijîn yani çi çi şêwas tabîr jê bikin yani tu bêjî ev pêngava hene bihête havêtin Bisilman şên tiştekî wisa bikin şilaye ew ehzab û komel û cemaatê îslamî ve her rojhelatê Asya heta gehê Bakurê Efrîqiya bi dehan an sedan eflan îslama siyasî nûkeyê hatîne hatîne gorapana gorapanê de û her êk li gorey bîr û boçûn û hizr û têgehên xwe an jî têgehiştina xwe bû bû ayînî yê bangeşê bi hondê diketin ku dewletek, xîlafetek, kiyanekî îslamî te dirust kirin. Vî serdemî de pêngaveka şwî şêwey ya ya bijîn beraqile bihête havêtin. Bêguman tu yê civakekî îslamî de û dîn yanî dewrekî reîsî dibînî tu jiyana xelkî de. Her çende heta min bi jêr desthilata hinde sîstema elmanî ne, lîberalî ne an yanî tu rastî nasnama wê nizanî yanî çi ye bel gel hinde jî em hemî di jiyana xwe de çîn berev dînî saetîne ev tişte yanî bo me şer'en durist e em bikin yan durist nîne em bikin. Divê em heke behsê babeta dewletê bikin me digotî em werîtê tarîxekê ne, mêjûyekê ne 1400 sala dewlet û hukimranî bin hewiya îslametî ya ve tê dikirin. Ew xeletî gelekê çêbîn, tişt gelekê çêbîn, yanî vê tarîxê pê divê ye tu rexne li bête girin, tiştê baş li bête yanî parvekirin ku hetîma li vir em îstîfade jî bikin. Doktorî behsê dewleta medenî kin ser vî demê ê de em jî li ser dewleta medenî keş me negotiye dewleta medenî eslan tarîxê de dewletek çi nebîye ku navê ye dewlel îslamî ye. Dewlel îslamî wextê çêbî ev nave û ku Ku sîfe û nasname hate niyazkirin dî pêzanît min Pakistan bûye. Pakistan çunku êk netewe bûye ji hindê cuda bûye êk êk netewe bûye nekine Pakistan Cumhuriyet Pakistan Îslamiye da cuda bid ku dê dî bodîne û ev ew dê bîne. Ema tarîxê de me dewla dîtî dewla Ebasiye, dewla Emewiye, dewla Fatimiye, dewla Eyûbiye, dewla Osmaniye heta yanî dewl ew dewleta Îslamî navê Nasnameyê xwe nebiye ku dewletil muslimîn biye ne dewle îslamî biye. Bisilman jî tê dabîne û xeyrî bisilmana jî tê dabîne. Hemî ev tişt hatiye kirin wekî doktorî behsê belê ez ê dibêjim yanî dewlet em ê behsê du tişta dikîne di vê dewletê ye hewiye û şerîet. Teyarat îslamî vî behsê dikîne ke hemî li ji bilî ez dibêjim mezhebê şîî û vavkê birayê me yê şîe ku zan dîn wesiyete û êkiş Binemayê serekî yê te usulê mezhebê şiî ne. Belê mezhebê sune hemî li gel hindê ku ev serokê xelîfe bite, emîr bite nizca pîroz nîne. Xelkî hilbijartî ji ber hindê heta ke tu biçiye kutubê siyasa şer'îye ji de behsê behsê nîza li ser desthilatê yo hey ka di çawa hesin behsê xel'a xelîfe jî yo hey. Nehatiye xeleqkirin bes wekû wekû fikir wekû tiyor behsên hatiye kirin xeleq yekê pîroz ba nethate xeleqkirin eke xwedê dê neba nethate dûrê xistin ji desthilatê û gelek yani em bijî wekî ku tarîxa me de çar xelîfe yani em hesab dikin ku ummet xîlafa raşîda baştirîn fetra ya tarîxa mêjûya siyasîya îslamî ye sê şiwan Yê hatine şehîdkirin. Bena ke xelkê zanîba ku pîroz in. Welê nedikirin. Ê hatine ew dikirin. Erê vî wefkê ez dibêjim cemaetê îslamî behsê vê çendê dikine. Êk hewiya ev îslamiye derket beramberî ku piştî îstîmarî merhela îstîmarî behsê elmaniyetê van tişta hate kirin elmaniyetê dûrî dînî yanî mehkeme ji dînî dûrî derketin medrese û zanîn û ew dê hemî ji dînî derketin ev rû biye sira li ser hewiye navê îslametê derket û hizb bi navê îslametê derketin Ev hewiye ya hay ku vevke em bijîn ji Kurdistanê gel İslamê. Bi gode de dehan ehzab eger em vê herêma Kurdistanê ya ji çar parêzgeha pêk ketin. Bijin bi vevke yani me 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 mecmuaka grûpên İslamî yê peynd bide keda. Yani ew hemî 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 ev ser ra'yatê muttefaq nînin. Belê ser min yê Kurdistanê muttefaqin ku hikûmet vê tê medenî bit em behsê vê dikîne hewiya İslamî bite ya hewiya milletî ya İslamî bite parastin û destûra Iraqê jê ve ya hesen kirî nisbetî min destûra Iraqê ya kirî ku hewiya İslamî ya hesen kirî. Îhtirama şerîeta îslamî ji destûrê Iraqê jî ya hesem kirî ku şina bi yasayeke li seranserî Iraqê ca em jî heta nûke jî parçekên ji Iraqê yasayeke li seranserî Iraqê bête dênan dijî tewabitê şerîetê şerîeta îslamî bin ew jî hate peyvekirin ji ber hindê wekî ez dibêjim heta heta Hîzbit Kurdistanî û ez dibêjim heta em bijîn alema erebî cihana erebî jî û alema îslamî jî behsê dewleta medeniyet dewleta ku şerîeta wê ji xelkî ye. Ne şer'iyeta wê ji dînî ye an ji em bijîn ji Xwedê Teala ne yekser, ne xêr şer'iyeta wê ye. Ema şerîetê em tişte kerem kirî xwe, şerîet ya hatî ne tenzîma rêkxistina peywendiyê me li gel Xwedê bi şêweyekî em bijîn yê stînî dike tema ez û Xwedê, ne xêr ya hatî bi wekî dijî peywendî li gel min û te yanî peywendiyê civakî jî yê dikomkirîn behsê tîcaretê kirî, behsê Aboriyê kirî, behsê irthê kirî, behsê jinînanê kirî, behsê kura û heqê wanê kirî. Ev hemî çi ye? Ev hemî ev ne rêxistina civakê jî tê te kirin. Bes li van hemiyan bijîn li îslametiyê tiştey thewabita mutexeyirat e. Şerîetî da û eqîdetê de hemî tişt Yanî thewabit gelek meydana ku kêm e ew dî hemî mutegeyirat e. El dîv gorankariyê em bijîn yê demkî û yê wextî jî em şên gorankariya tê bixin ku munasib be li gel û rewşa me bite guncan çunka em bo nimûne dînin ku Şafiî rehmeta Xwedê li bid wextî li Iraqê fiqek deyna çû Mesrê bira Xweda weqeya Mesrê fiqek xwe deyna her bi wan nususa her bi wan em bêjin edîlê şerî firqek yanî fiqek xwe deyna ku munasib bit bo Jîngeha Mesrê û bo xelkê Mesrê û Iraqê jî koy deyna. Doktor, heger em behsê Ewrokeya ya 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 cîhanê bikeyn û wekî min amaje pê kirî bû bû mamosta ku dehan bi sedan layanên îslamî, îslama siyasî ev mustelehe zêdetir tê karanînan yê derketîn. Tu diger hindê ku wekî mamosta amaje pê kirî ew digel dewleteka medenî xwedî nasnameka îslamî bin yan ewana hindek armanc meztir hene ku dewleteka Xwedî alayekê îslamî bête dirustkirin û û tu tu bawer dikey ku ew pêngava hanê di vî serdemî de serkeftî û ya pêşbînî kirî bî? Dîtina min madem yanî hedefa me û armanca me ew e bît xwe heta ehzab îslamî jî mesela madem armanca we bît dewleteka medenî bîtin ya ji min eger ayîn nehête bikarînan bo wê bo wê alavek nehête bikarînan di gelek baştir bît. Bo çi? Taban yanî ev e dîtina min ev e xelet e çunkî Bikarînana ayînî wek alavek ewlen tu îqsaa etrafê dî dikê meselen etrafê dî te te dîr dikevin meselen yani eke tu navê hizbekê bidanî hizb filan îslamî meselen ama otomatîkî yê êzidî întîmaa xwe neşêt ama ruhiyen neşêt întîmayê biket bo vê bo vê hizbî bo vê kiyanê bo vê meselen bijim bo vê layenî meselen yê mesîhî jî her wasa ve îla axirî fe eger madem meselen me hedefa me û armanca me Yani bibêjin dewleteka medenî bîtin mefrûd ennehu hizb jî hizbeka medenî bît an jî teyar jî teyarekê medenî bîtin da pişêtin bila wek manzome mesela wek manzoma we ya fikrî mesela bêjin wek manzoma we ya exlaqî mesela ya îslamî bît îstîqaa mesela ya wek bêjin qiyamê xweş îslamê biketin çima ne îne çikî tu civakeke îslamî de exlebiya we bisilman e mesela Tu rêzê lê bigirî wek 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 manzoma hizbê an ya teyarî bes wek teweccuha wê lazim nebû dewleteka dînî dîtina min lazim dewleteka medenî bin wekî bijin malek bite avakirin hemî li bin sîberayê kom bin hem etrafa. Ev beşê dî pisyara min ew bû yanî ev lanên siyasî îslama siyasî nûke di gorepanê de çi li Herêma Kurdistanê yan jî dewrûberê me ev ê ku em bînîn û nêzîktirîn nimûne jî cîranê me tu bêjî hebûna dewleteka. Xwedî yani bêjin îslamî bi nav îslamî û ala îslamî û wekî dewlet xilafa îslamiye nûke xwe îlan kirî ayîndeyê de bihête wicûdê. Yani li Kurdistana me? Yani em eger behsê deverên bisilmana bi şêwekê giştî bikin yani rojhelat ji rojavayê Asya û heta digehiye. Belê me dewleta me dewletet İslamiyek bijin ya Sunnî mîsale wê her Suudiye ye mesela û ya Şiî jî mîsale wê Îran e mesela. Her dû jî yani ez dişêm bêjime te bi diristayî dilê alemekê ji xwe reş kirî. Wekî dibêjin wek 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 yani siyaseta derve bijin û ya daxilî û ya xaricî û wek hudûd û hurriyat meselen bêjin meseleyê azadî azadiya azadiya kesa kesatî bîtin ya rojmana mevanî bît her layeneke azadiyê bît em şêm bêjin. Yani îzbata wicûda xwe nekiriye di wê çendê de. Fel gorey vê çendê ennehu Em va em van nemodeja li dev xwe dibin. Mesela bu çi wextê tu bêje min dewleteka elmanî mesela ya medenî ez dê geşbîn bim. Çimkî me nemodeja nacihê heye dewletê elmanî. Mesela weke Ewropa tijî ye mesela. Yani me te tiştek wextê hebîtin tu ne behsê xeyalekê dike waqeekê dike. Bes eger ez bijme te nemodecê dewleta îslamî mesela bijme te kîs çi. Yani mesela tu biçiye tarîxê maşallah çi tiştê wisa ne min bi serê xwe pê bilind ket mesela. Bê hadir jî xirabtir e mesela ne. Feşber hindê yani tiştek wekî Te wicûda xwe nebît meselen tête hikmê xeyalê meselen wekî an dewleteke bijin dirist e ev şêwazê tête terehkirin şêwazekî raqî ye û yê cihane û îhtîmala mîthaliyetê di nav de bes em çim bijin wekî Cumhuriya Aflatonî ye meselen waqeyê xwe nîn waqeyê de çi hebûn nîne meselen fe ji ber hindê jî em bijin dewlet lazim ya medenî bî çikî me mîthalê heyîn me namûdecê heye em zorê ne. Beref dumahiya demî em yeçîn Mamosta giyan yanî te bawerî heye ku layanên îslama siyasî di vê deverê de bişên serkeftinê bînin û bikehine hindek armancê xwe bi taybetî jî heke em em dubare keyne vê pisyarê bişên bigihine desthilatê li van deverê ku tê de kar dikin çi Herêma Kurdistanê çi Iraqê çi hindek deverên dî. Eyd geştîn yani ev Tirkiye Hizbeka İslamiye İran û Seyda behs kir dewleteke Nemûdecê serkeftî ne? Yani ne tu zanî çi hemû me did wekî ne em Siûdî hesab dikin ser İslametiyê û İran jî ser mezhebekî hesab kiriye û ne wekî bi vî mefhûmî ku wekî em bijîn Erdogan ştî Sultan Silêman Qanûnî ye bi vî mefhûmî dewlet hatiye deynan. Em li vê doktorî behsê em mutefiqîn ser medeniyetê ne elmaniyeta dewletê. Te tu heke behsê dibêjî dewleta îslamî îhtîmala tarîxê da û vê wefkê jî îhtîmala ev tişte tu dayîn ez bi te behsê elmaniyetê jî kim xwe. Hitler elmanî bî, Mussolini elmanî bî, Lenîn elmanî bî, Ewropa Şerqîye hemî dewletê elmanî bîye, Sîn evro yanî elmanî ye wefkê barê azadiya Yanî Elmanya jî wekî karîsatir durist kirîn. Ewropa bi xwe bi xwe du herbêt alemiyê çêkirîn, 60 milyon xelkê hatiye kuştin, kewaris yanî bajarê hatine wêrankirin. Ev e tarîxe û beşeriyetê ev tişte jî heye. Ke tu bijî îşraqat tarîxa îslamê de tiştê ron jî ne nexêr tarîxa îslamê jî de her em bijîn ji xulefa heta digete dewleta Osmanî û rixana wê sala 1924 bûye tiştê başê te de heye tiştê Yani mirov şanazî jî bidikit bes tiştê xirab jî heyîn mirov bêjin wekî ev ne mewza îslamî ye. Em em bijin ku dê belê yani îslamî li hukmî da evro em Kurdistanê yekî sakîne wekî du hizbit du hizbit îslamiyê teyîn em sakîne Tunusê ya hey em sakîne Mexrib evro hizbeka îslamî hakim e em sakîne Tirkiye wekî hizbeka îslamî dest hakim e belê gelek ji mafê mirovî heqê mirovî dûr nexistiye. Ev metirsiyê ku doktorî behs kirîn hetî mala bo bo kê masiyê dî çi ayînî bî na netewî bi ne ê vê gavkê jî miracaatê teyn lêkolîn teyn di fiqa îslamî de ku vê wekê îctîhada nûyê bo teyn ev e ew wextê me behs kir ew wextekî fethê bîye xelk dihat eskerîyen ev tişte vedikir ev ro hewelatiyê di vî welatî ne wekî me ne gotina pêxemberî silavê dixwe ji ser tetbîq pênin lehum ma lena û eleyhim ma eleyna û îctîhadatê ciwan vê wekî fiqa îslamî de vî babetiyê tê şên hêzên siyasî. Bedaxewa yanî wext dimahî hat yanî neşêm çi pisyar dî şev kem û yê îşaret didene min. Zor spas bû mamosta Dîndar Necman şareza di biwarê îslamê de û doktor Hewar Belo rewşenbîr û nivêser ku vî seqayê germ de bi rastî em li vê derkerin şîne xwarê û hêwe digel me bûne mêvan û danûstandina hewe di bernameyê duriyan de. Bînerên hêja û xweştivî heta dîdareka dî bimînin şad û bextewer. Zor spas mamosta.